Bismillahirrahmanirrahim. Dersa mea haftajî şedde işaretekî wekî tîpa mea paşpê ters yani berî bêjo yan ji wekî tîpa wê li ser kîjan herfî be wê herfê du car dide xwendin yani hem wekî herfa bi cezm hem jî wekî herfa tîpa ya bi hereke. Rabbi eva esası xweda du bêye bêkî wî bi şeddeye Rab bêyadinê jî bi zêrê bî ama ji bo xatirê herf du car neyê nivîsandinê şeddekî datîne ser wisa yani herf yeke lê bi du herfa tê xwendinê. Rabbi in o nekiye ya her du neya didin ser ev du şeddekî datîne ser divê inne bi şeddet ve inne Rabbi inne selli hayye enne ve enne rabbuke yed'u ye'izzu ve tebbe yuhibbu bi rabbi inneke ve khusse ve celle cedduke alleme yessir yahuddu feselli tebbet birabbike fesebbih lirabbike yükezzibu ve sakkil min şerri fe inneke salleyte veccehtu leallehum sehil cennetike tenezzele nüferriku yükellifu leterevunne min kulli kheffet ve da'ke.